Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu ve selam û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rîya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayên ku li pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevanê gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Dîsa ji Qur'ana pîroz, kîtaba Rebbê alemê, qanûn û nîzam û anayasa û destûra ku Allah Teala ji me re şandiya, Qur'ana pîroz em gihane sûretê Ehqaf ayeta pazdeha. Ka em guh lê bikin bê Rebbê alemê çi emr û fermana li me dike. Bismillahirrahmanirrahim. Ve wesseynel însane Me emr û ferman, wesiyet û şîret me li însanî kir. Biwalîdeyhî husnen. Me çi wesiyet çi emir lê kir, ev wesiyet, Got ji dê û bavê xwe re î qenc bê. Qenciyê li dê û bavê xwe bikê. Hemelethu ummuhu. Dayika wî wî hilgirt. Kurhen bi zehmetî û bi meşeqetî. Wa wezaethu kurhen û wextê ku wî danî jî, hemlê xwe danî jî dîsa bi zehmetî û bi meşeqetî. Wa hemluhu wa fîsaluhu selasûne şehren. Hemla wî û qutbûna wî yê ji şîr tevlî hev sih heyv in. Sih heyv. Yanî şeş heyv em ê bê mudetê hemlê herî kêm heml şeş heyva jî dimênê. Şeşa em bê mudetê hemlê bin tişta mayî jî mudetê ji sihî şeş derkevin dibe 24. 24 heyva jî heml yanî wê şîr bidê zaroka xwe. Heger hemlê wê neh bin, neh meha bi hemle ma bê, êdî 21 heyvî naxwe wê şîr bidê. Heta îza belaga eşuddehu wexta ku êdî ew zarok tam hate ser qeweta xwe, bi aqlê xwe û bi fikrê xwe û bi bîr û baweriya xwe û bi qeweta xwe ve Tam xurt bû. Wa belaga erbeîne seneten û êdî giha 40 salî. Qala dibêjê halo dibê Rabbî ey Rabbê min ewzi'nî muhletê bide min en eşkure ni'meteke letî en'amte aleyya ew ni'meta ku te li min kirî bihêle ku muhletê bide min ku êdî ez şikrê te bikim. Te ni'met li min kiriya wa ala walîdeyya û te li dê û bavê min te kiriya. Û muhletê bide min wa en a'mele salihan ez emelê salih bikim ku terzahu tu jê razî bî. Wa aslih lî fî zurriyetî û zuriyeta min jî îslah bike yanî hemû jî îmanê bênin. Înnî tubtu îleyke muheqeq min tobe kiriya ez vegeriyame bal te ve we îleyke we înnî mînel muslimîn û muheqeq ez ji mislimanan me. Ev ayeta ha di derheqê Ebû Bekirê Sidîq de nazil bûye. Çi zemanê ku Ebû Bekirê Sidîq bû 40 salî piştî.